Konferansa Yekîtiya Kurdan xilas bû. Tekoşîna esas niha dest pê dike. Konferansa Yekîtiya Kurdan ku di 26 Nîsanê de li Qamişlo pêk hat, gavek bû ku gelê Kurd demekî dirêj bû li benda wê bû. Ev yekîtî tenê bi îmzeyan û bi civîna çênabe, dibe li qadên civakî, siyasî û dîplomasî û di medyayê de pêk bê. Yanî konferans destpêka riyê ye, riyeke dirêj heye û nakokî hêjan jî xilas nebûye. Kurdan bi şahiyekê ev konferans pêşewazî kirin, lê belê hêjan jî bi guman in. Û ev guman jî bê esas nîne. Pêwîst bû ku civîna Mutabaqata Hewlêrê ku bi destpêşxeriya Serok Barzanî di 11 Temûza sala 2012 de çêbûy gerek dest pê bikira. Lê direng hiştina 13 salan heye. Ev hêz û ramanên ku rê neda Mutabaqata Hewlêrê berev yekîtiyê ve biçe, hêşta jî zîndî ye û li meydanê ye. Heqîqet di teferuatan diyar e. Nedana daxuyaniyê ji aliyê Salih Muslim bo peyamnêrê Rûdawê wek teferuat jî diyar be lê îşaret bi heqîqetê dike. Eger televîzyonekî HTŞ'ê yan jî heta TRT Kurdî mayka xwe dirêjî Salih Muslim bikira ew ê biaxiftiya. Salih Muslim ne tenê kesek e, nûnerê rêveberiyekê ye û ev kesê ku li ser masê yekîtiyê li gel aliyekê rûne heqê û tune bi kibrek û helwestekî şexsî aliyekê Kurdî red bike. Heman demê de cîdayîna bi ciwanên şoreşger ku ofîsên PDKS û ENKS şewitandin li rêza pêşîn a protokolê helwestekî provokatîv bû. Zindîkirina birînên kevin bû. Ev helwestên bê berpirsyartî nîşaneya wê yekê ye ku hemû alî dibe hestê xwe û fikrê xwe hêjan di gelek sefokan re derbas bikin. Hevdîtinên yekîtiyê yên Rojava ne ji bo şadkirina xelkê çêbûn. Ev yekîtî ji bo avakirina eniyeke Kurdî hat çêkirin. Divê hemû alî xwe bi vê yekîtiyê ve bigirin û vê yekîtiyê bilind bikin. Helwesta PKK ji bo yekîtiya Rojava heta niha têkder e. PKK divê siyaseta xwe ya PKK kirina Rojava û destwerdana li Rojava deyne kêlekekê. Helwestên Serok Barzanî di mijara Rojava de helwestekê pozîtîf û avaker bû. Ji ber vê rastiyê Mazlûm Ebdî di destpêka konferansê de spasiya Serok Barzanî kir. Sererayî ku PKK Rojava kiribû navenda siyaseta dijî Barzanî, lê Serok Barzanî ev nekir çînekî şexsî. Tiştê hatî kirin ji nedîtibe hat. Li Kobanê, li Efrîn, li Serê Kaniyê û kî demê Rojava ket nava tangasiyê de piştgiriya wan kir. Serok Barzanî tolhildan na, belku hêvî li Rojava çêkir. Serok Barzanî mîmarê Yekîtiya Rojava ye, lê ev yek bey ku destwerdanê bike çêbûye. PKK jî mecbûr e sibê were ser vê xetê û nikare Rojava bike qada xwe ya rêxistinî. Rêveberên PYD ku berê PKK bûn mecbûr in hemû cureyên destwerdan û helwestên provokatîf yên dijî Yekîtiya Gelê Kurd bloke bikin. Rêveberên PYD berpirs in ku wê têgehê deynin ku Kurd pirsgirêkên xwe ne bi dijminatî, belku di sînora reqabeta guncaw de çareser bikin. Ji ber vê yekê jî di serî de Mazlûm Ebdî û tevahiya kadroyên PYD ku berê kadroyên PKK bûn, pêşeroja Rojava û Kurdan ji xwe re bikin rehber. Azadiya Rojava û çarenûsa wê ji çarenûsa hemû partiyan û îdeolojiyan mezintir e.